Şeva we xweş, çaxa we xweş, dema we xweş, silav û rêz û hurmet, hêvîdar im hûn ê baş bin. Feqet bi hêviyê û yanî naxwazim têkevim nava tiştê wan ê wan hêvî tişkî baş e yanî hêvî ji me re bi teselîkê bi hêviya Xwedê ez hêvîdar im înşallah. Û tişt-miştê wanî evana temenî ne. Yanî dil vana dixwaze, meriv jî pêk tîne. Û heger meriv jî bi bawerî jî bi qinyata xwe pê bîne dibe. Yeko yeko silav û rêz û hurmet hûn ser çavên min hatin ahlan we sahlan. Lê dixwazim tişkî bêjim tu û bedena xwe yanî tu û wicûdê xwe an jî tu û rihê xwe û canê xwe tu û şexsiyeta xwe ew wer bêjim tu serê sibê rabû te got ez îro nexweş îro serê min têş bawer bike wê serê te bêş ez gelek nerhat ez nexweşim yanî Ew bedena te bersivê dide te ji te re bêjin. Ew jê dibêjin negatîfî. Ji ber wê yekê em ê hêviyê xwe xurt bikin, em ê bi vîn, vîna me jî bira xurt bi, vîn û hêvî bira xurt bi. Lê ne li benda hêvî û vînê bin. Û vîn dizanin îradeyî ne. Ne li benda vînê û hêviyê bin. Dîsa ez wek berdoşê wek bordoşê kuça derketim hember we law bi xwedê germ e ez çer bikim. Tiştik di nigê min jî tune ye ez wer bêjim ez fedî dikim rê we bidim nigê ez pêxwas im û tu bî qêmîsê man jî gömlek nêre kûdir heya kûdirê me vekiriye gerek normalda wanî ba lê hûn ê bibexşînin ez çer bikim. Lê bûna xwe cozxwaz. Ji ber wê yekê Em ê bi hêvî bin, xwedî vîn bin û xwedî biryar bin. Û her wiha em ê li hevdû jî xwedî derkevin, kêmasiyê merev jî hebin, merevê wan kêmasiyê hewl bide wek netewa Kurd rast bikin. Bêguman mêjî û aqlê her kesî ne wek hev e, yanî wek gram, wek kîla ne wek hev e. Serî heta serê mere ne wek hev e. Ew serî wedê tu zarok bi dayika te te çawa dixi xew serê te wer şikil digire. He? Yanî eger tu ser hema wanî ser tu zarok bi dayika te wanî tu dergûşê xi wê serê te parê got te dî li cem me got serşîniko şînik şînik textik perçakî textik mere pê cila dişo me ji wê digot li Mêrdînê dibêjin şînik e şûnik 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 Êk mere bin. Îca hinkîk serê wan wanî pa bû ne gurover bû digot serşînik bû. Neyse. Hêvîdar hûn ê baş bin. Îşev ez ê bi we re çi par vekim? Ka ez binêrim. Di vê navberê de silav û rêz û hurmet ji wan qehremanê kampa Mexmûrê re di serî dikekê Selîm, Bêrîtan, Sînan, derdore wan. Tevî peymana agirbestê Îsraîl ewan gotî êrîş ez wan nabêjim. Îsraîl li başûrê Lubnanê xist. Ema rojnama me wer nenivîsaniye. Gotî tevlî tevî yanî bi tirkî çawa cê dibêjin? Ateşkes lembîrlikte na ateşkes olduğu halde Tam cümlenin anlamı o. Ama tevî peymana agirbestê Îsraîl êrîşî başûrê Lubnanê kiriye. Ge ez di wê rojnama Wanê de bûma, min ez bixebitiyama an jî min sereknivîsan bavêta ser vê afîşê, min ê bigota dîsa an jî Îsraîl bi kurt û kurmancî Îsraîl li Lubnanê xist. Neyse. Li Zaxoya, li Zaxoyê, hûn zanin Zaxo bajarekî başer başûrê Kurdistanê ye. Li Zaxoyê civîna Pilî Bilind, Bilinda Ewlehî ya Iraq û Tirkiyê. Wana kîne ewana leşkerê Iraqê û ê Tirkan e. Pekî Iraq kwî derê? Gelo eyaletik an jî başûrê Kurdistanê eyaletik ji Tirka Tirkiyeyê? Kadri Zana tu çi dibêjî yaw? Tu başûrê Kurdistan nas nakî? Federal e. Belkî wê ez wer bêjim. Ê ez bipirsim çi xebat û çi îş û karê kujer û kedxwarê Tirkan li wir e? Wê çi berserva me bidin? Ji bona ewliya ewlehiya yanî güvenlik ewlehiya sînor e an jî hudûd e. Pekî Tirk û Yunan ne cîranê hev in? Belê. Tirk û Îraniya ne cîranê hev in? Belê. Çima ev Tirkna bêvla xwe naxin nav şixul û xebatê wan cîrana hema bi tenê başûr in? Ez we şermezar dikim. Hûn nikarin tu dewleta, tu herama, tu cikî tiştkî bi rê bibin. Hûn reben in, feqîr in, perîşan in. Ama hûn li hember hev, kurd li hember kurd şêr e, pileng e, qehreman e, lawê Zal Ristem e. Dibêje Zaloğlu Ristem. Ew in. Li hember Ereb û Ecem û Romiya jî ez ê vê gotinê bêjim ji bo ku hundirê we jî bişewite û bêvla we jî bişewite. Hûn li hember Ereb û Ecem û Romiya reben in, perîşan in, stixwar in, kole in, xizmetkar in û û û û û. He? Çi îşê wê dewleta Tirka leşkerê wan li Başûr heye? 110 heb avayiyê wan ne bes in. Polîs û mît û ajanê wan ne bes in. Bi deha welatperwer qetil kirin. Ev Tirkê barbarî, ew mîta bêexlaq. He? Lê ne sûcê wan e. Sûc dibêje bira gotina min sert be, bira xwe be, gotin hekî tûj be. Ez lêbûna xwe jî naxwazim. Gotin heta kûçikê we ev kûçik be, wê guhê lawê we an jî guhê zarokê we ev gû be. Hûn dizanin ev mesela min 10 cara gotî. Mêrik derin mîvandariyê, birçiyî jî mazûban mala mazûbanê wî şorbe çêdikin. Û şorbe jî pir dixwe, nîvê şevê şiyar dibe gizikê wî dibe qurr qurr qurr. Yanî wê perîşan e ku Azad Baran spas kekê de mala te hezar carî ava. Spas ji bo we hemiya alîkariya we û ji bo ne. Neyse xewa wî nayê rebeno yanî îdi perîşan e dibê ka ez herim ta heratê. Piştî giderê dinêre li devê derî kûçikî bi qasî qantirekî. Kûçik gotê ha law got bi Xwedê ke ez herim taharetê ev kûçikayê min perçe bike. Vegeriya ket nav cihê xwe, nikare razê, derbik diçû derbik di kûçik, sê cara sêyemîn çû kûçik vegeriya nerî dayika malê dergûşa xwe kil dike, xilmaş e, yanî nêvî di xew de yî, nêvî xilmaş e û dergûşê kil dike. Hema hêdî zarokê ji dergûşê radike û li dewsa zarok pîsîtî pîsiyê dike, xwe rehet dike û dere radike. Serê sibê dayika zarok radibe wê bin wî paqiş bike ya dinêre bavo çi bivîne bi qandî zarok pîsî Xwedê nehişto emir quto li lawik dixe taq taq li lawik dixe. Mêvan dibê dayikê heyrana çavê te xwişka delal belaheq li wî zarokî nexe heger kûçikê we ew kûçik be wê guhê zarê we ev gû be. Ev nimûna qişk hat, siwere ne, ne xweşik hat. Bê edebî hat, bê terbiye çêbû, bê rêzî çêbû, ne ev bira qe be. Bira ev xerabiya ji min be, ji bo ku hûn werin ser xwe bes xizmetkara xizmetkariya Tirk û Ereb û Ecema bikin. Bes ji we re, eyb e, şerm e. Hûn ji jin hevjînê xwe jî fedî nakin. Hûn ji zar û zêçê xwe fedî nakin. Hûn ji netewa gelê Kurd fedî nakin. Çi îşê dewleta Tirka heye wan de? 110 heb avayî we çêkirin. Sirf ji bona ge bi rehetî êrîşî PKK bikin. PKK wan xwe fes kir, PKK jî nemaye. Hadê. Şerma herî mezin e. Eyba herî mezin e. Bêguman ez naxwazim hîn işk biaxivim. Gerek mere ne bela belakirî be, belo belav bike, gerek mere top bike bide hev. Lê carna heye mere bi van tiştan jî bîne ziman. Ez dexlê namûsa wan me. Ji bona xatirê Xwedê ev cara, ev sedsala dawî hebûna Kurda û tunebûna Kurda ye. Ji bo PKK ez dibêjim, ji bo KDP ez dibêjim, ji bo YNK ez dibêjim, ji bo PYD ez ji bo van partiyê serek van partiyê mezin ji bo we hemiyan dibêjim. Bawer bikin min bibexşînin ez xulamê we hemûya me. Ez siyaseta we siyaseta tirsonekî, siyaseta berjewendî, siyaseta li hember ereb û ecem û re kuro kuro ji mirinê wêdetir tiştê bi sedê sala kurd nayê kuştin. Ji 100 salî vir de hesab bikin nêzîka milyonê kurd hatî kuştin bi destê dijminan. Hesab bikin. Koçgirêyî, Zîlanê, Çorumê, Sîwasê, Maraşê, Cizreyê, Şirnaqê, Kurdistan hesab bikin sînema Amûdeyê, Enfalê, Helebçeyê hûn kû dirê bikin, hûn kû dirê bikin. Milyonên Kurd hatine kuştin ji 100 salî û vir de. Çûyê li Çeneqele miriyê, çûyê li Qahîrê miriyê, çûyê li Libya miriyê, çûyê li Qoreyê miriyê. Ev Kurd in, dîsê Kurd in. Li Mosko, ji Mosko, Mosko tevlî artêşa Qizil Orduyî bi çi jehre tevlî wan bûyî dema Berlîn îşxal kirin li wê de ew eskerê Qizil Ordu Kurd in, bi hezara Kurd in, govendê digirin, govenda Kurdî digirin. Heta ji bo Rusya, hûn ji bo her kesî mirin, carkê ji bo xwe bimirin. Hadi, kerem kir. Hûn ji bo Rusa mirine lawo. Ji bo Tirka hûn mirine, ji bo Ereba hûn mirine, ji bo Fariza hûn mirine, ji bo hemû cîhanê hûn mirine. Derkê ji bo xwe bimirin. Kerem kir ji bo xwe bimirin. Hadi. Mere matmayî dimîne ya. Ev 72 milyon ez ne hema wa bi çîkî dibêjim 72 milyon. Bi rapor û bi nivîskî. Dewleta İsviçre ku dewleta di cîhanê yekî herî durust e. 8 sal dîroka wê ye. Wan üniversita wan bi xwe got 72,230,000 di nava cîhanê Kurd henî yaw. Şermik mezinê hînê em bin destê Ereb û Ecem û Romiya de bin û bi pisirîqî bijîn. Ez wek Kurdekî fedî dikim ama bira ez bimirim. Eyn ez xwe dibêjim. Bira ez bimirim di bin axê kevim û ez vê rezîltiya Kurdan nebînim. Û dubare dibêjim. Binêre îro daxuyanî dane. Kê dayî? Serokê meclîsê. Kîjan meclîs? Meclîsa Anqerê. Gotî çi? 80% ev pêvajo ew yasa, qanûn, zagohe, jehr û ziqûmê wan dibê 80% çêbûye. Lê dibê wanî mola xiştiye, tarî hiştiye. Dibê ji 6 meha heya salekê bidomîn. Bax binê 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 ji niha di zemînê hazir dike. Ev tê wê wataya çözüm mezim tune ye. Kurdo gule gule. PKK jî gule gule. Her xwe fes dike tu silaha te jî hûn çawa dikin bikin. Mirina we ye. Mirina we ye. Dihate. Herin xwe fes bikin. Herin çeka dînin. Ba wan ki bê werin Qandîlê em ê ji Qandîlê ji wer bihêlin. Bira ew jî bê li Qandîlê rûnîn. Der bi dijî Xwedê Teala Rebbê alemê. Xwedayê jêr nema kare hûn wê dirê bi dest bixin. Ji destê Tirka û ji destê Quruciya û ji destê Daişê û ji destê çeta. Dehade. Hûn dihêlin jî hûn dizanin, hûn nahêlin jî hûn zanin. Bes ya o ev bi mehayan veya dibêjin. Belkî hûn me cidî nagirin. Lê em xwe cidî digirin. Belkî Qedîr Zana ne tişt dike. Lê ez îdia dikim ji gelek kesa ez çêtir û zanetir û difikirim û welatperest perwertirim jî. Belkî li cem em bê qîmet bin. Lê bizanibe ez hunermend im. Veya jî bizanibe. Tu karî bibi doktor, tu karî bibi mühendis, tu karî bibi nizam çi nizam çi, her kes nikar bibi hunermend. Ez wê jî ji wer bêjim. Tu karî bibi şervan, tu karî bibi her tişt siyasetmedar ama hunermendî tişkî dibe. Hûn ê me cidî bigirin. Ev PKK dibe, ev KDP dibe, ev YNK dibe. Hûn ê me cidî bigirin. Hûn mecbûrî jî bibin yek. Ne bi xêra bavê xwe hûn ê bibin yek. Ya na wê netewa gelê Kurd we hemûya daxiz tuneyê, daxiz zero, daxiz sifirê. Me mala me xera kir ya. We got herin şer em derin şer. We got qîza xwe bidin em qîza xwe didin. We dibê lawê xwe bidin em lawê xwe didin. Hûn dibê pera bidin em pera didin. Hûn dibên derkevin kolana em derdikevin kolana. Hûn we çi xwestî ê vî gelî nekirî. Ê besê î de li vî gelî godarî bikin. Ez wek Qedrî Zana dibêjim. Partî, sazî, şexsî, filan kes emega wî yeyî keda wî yeyî nizam çi. Kes sik di ne ser ne di ser Kurdistanê re yê. Kes sik ne di ser xaka Kurdistanê welatê Kurdistanê re yê. Çi dibe bira bibe. Te dibê bira bifire her ezmana. Ne di ser Kurd û Kurdistanê re yê. Kurdistan mayende yê. Şexsî, însan, beşer an jiyan dibe. Sib, du sib, 10 sal, 20 sal. 20 salê di Xwedê bavê min jî ez najîm. 20 salê di Xwedê bavê min be ez najîm. Ez ê bimirim an jiyan bibim. Em xwezayî ke. Ê bira Qedrî Zana nemre ê bira nizam çi bibe. Kuro eyb e, kuro şermila. Heyfa welat kî mere bi şexsan biguhere. Bê bê Qedrî Zana nizam çi. Na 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 na. Nangenimtî ez nakarim bikim. Ez derewa jî nakim. Ez wallahî heger em rastiyê biaxivin em rastî neyse. Dixwazim tişkî bînim bîra we ew serokêk hatibû hilbijartin ê CHP binêre. Ez CHP ji xwe qet ez hez nakim. Ew kujerê herî mezin Kemal Atatürk. Qîza wî manewî dijêr dibêjin Sembîha Gökçe cara yekemîn jin e ku Kurdistan bomba kirî. Ez naletê li gora wê tînim. Gora wê jî û bavê wê jî û ebû ecdadê wê. Ez wan hez nakim. Bi tenê ji ber ku Özgür Özel şexsê wî ha ne partiya wî şexsê wî. Özgür Özel li hember Erdogan hemkî wek ew tawra gi rêzdar kurê qehreman lîderê dinyayê de ê cîhanê yekemîn Selahattin Demirtaş ew ê sekna xwe rê Erdogan di kêfa min jêr Ew çûyê Amedê. Li Amedê ev peyama dayê Özgür Özel gotiye ew dibêjin ya do xurmazı xizam çêçe ew zih limexe em me şaşitîk mezin kir wek partiyê û wek Özel jî ez lêbûna xwe ji gelê Kurd û Selahattin Demirtaş dixwazim û gelek axivî li ser. Ew çi bû Tanrıkulu navê wî çi min ji bîra kir ewî jî got camêr û got Selahattin Demirtaş bihîstî em ê werin Amedê bi parêzerê xwe re parêzera vanê xwe re ji me re selam şandine. Ji me re û ji ew şane şêniyê Amedê re. Ji wan şêniya jê re. Ew selamê silav û kilamê birêz Demirtaş li ser serê me û ser çavê me gotiye û gelek tiştê xwe jî anî ziman Özgür Özel. Mesela, mesela ez partîk me hebe li Kurdistanê, ez jî serokê wê partiyê bim. Ez ê berê berê ba Özgür Özel kim. Ez ê bêjim qardaş. Heger tu alîkariya min dixwazi ez ê bi te kim. Lê, lê hela ji kaxetkê ji min bîne, çend heb madda binivîsîne, bi soz ez werim îqtidarê, ez bibim hikûmet, bi soz ev mafê ev, ev, ev ez ê bidim Kurdan. Ew îmza te jî nebes e, ji ber ku hûn Tirk in. Hûn wek nanê sêlê ne. Hûn sibê tişt dikin, nîro tişt dikin, êvarî tişt dikin. Ez daha tiştekî garantî jî dixwazim. Eg wê garantiyê jî hûn bidin, wellehîn ez ê ez dewsa demê bim ez ê wanî bikim. Ji Erdogan tiştî dernakeve, ji AKP tiştî dernakeve. Birêz Ocalan heger hînê AKP û MHP jî nas nekiriye, ew jî tişkî din e. Ew mijarek bi serê xwe ye. Heyf û xebîneta me hînek em çavê me wê li AKP be û li MHP be. Ev 23 sal AKP MHP me nakuje. 23 sala ew kesek em qîmetê din wan tu kîjanî bêjî yek ji yekî çêtir e hemû AKP xistî zîndanê ew. Tiştkî bi ecayîb e. Zilamik ez wer tişkî bêjim. Carna însan hene li hember însanê de ew zimanê wî xweş bêmecal dimîne. Ez wer bêjim. Ez wer çixwazim çi bêjim. Hinek li ser vî qenalê dixebitîn. Ser vî qenalê bername çêdikir. Du sê derba, du derba. Min xwest ez bernameyê nedimê. Lê her car dema ku min bername dixwest ez nedimê her car telefonî min dikir yaw te digot qey ji min re nivîs çêdikirin. Te digot qey devê min digirin. Heta cara sêyemîn gi min bername nedayê û min ew di cî de hemû blokîrin kirin. Min asteng kir telefonî û facebookê û wanî wanî ji bo carê li min negerê min nexapîne. Ez di wê baweriyê de me. Erdogan jî zilamekî wanî yê zimanxweş dibê însana çawa dixapîne ez wê jî nizanim. Rastiya mala Xwedê ye. Normal kî li dewsa netewa gelê Kurd va silavên akp û MHP nake yaw. Di Tirkî de di Tirkî de du heb partî û ew her du partî jî dijminê serek bin. Û em jî bi awan bikin em bên temam wê tiştî. Ez son dixwim tiştik derneket holê. Ez son dixwim. Tiştik derneket. Bi tenê wê bêjin ne me hûn dîtin, ne we em dîtin, em we efû dikin hin çend heb çîk mîka wê efû bike. Îro çend rojê tişkî dixwazim bînim bîra we. Medya sîstemê, medya AKP îro çend rojê daxuyanî ke ji xwe didin. Qaşo ji xwe re dibêjin daxuyanî. Çi daxuaniya wan? Qaşo Xwedê giravî 1500 Kesê endamê pkk ne di zîndanê di ber radane. Derew! Kullen derew! Ez teres im, ez bêexlaq im ge ez xilafî dibêjim, ji binî di derew. Tu dev ji 1500 î berde. Ewî kesê ki 30 salî radizê, piştî 30 salî normal otomatîkmen gerek bê azad bibe, berdin, wî bernadin şeş meha, salekê, du sala di zîndanê kêfî kêfî dihêlin. Pekî çima vê yaygarayê çêdikin? Hinî Kurdê qîda, köşede, dağda, ovada, li gunda, li bajara wan bixapînin. Hûn tu carî nema karin Kurdê serreş bixapînin. Ey akp, ey MHP. Binêr Dewlet Bahçelî dîsê bêdeng e. Tiştekî wî tune. Tiştek di desta de nehiştine. Ê hînê eger te re hêla Kurd vana nabînin. Hînê êh şeş meh heşt mehê di wê bidomîne. Hîn li berda wê ne bira herin xwe bavênin Wanê, gola Wanê û xwe bavênin avê bifetisin. Ev kî dibi bira bin? Bes ji derdê we ya. Me xwe pişta xwe we girê da. Me got hûn partî û saziyê me ne, hûn serok û rêberê me ne, hûn xwedî û xwedanê me ne, hûn bên çi em ê wek we bikin wek netewa Kurd. Ya wek gur wek gur kirî şivanê mîhê, wek gur kirî şivanê berxa hewara Xwedê. Ne rast e û ne etîk e. Meclis Başkanî îro derket got, got 80% ev çözüm mezim qanûn manûn cehd çûrdin zaf çi ema dîsê jî dibi bidomîne heya salekê. Deya bû. Du sal jî heya niha Ev bû sê sal. Di sê di dev ji salekê berde. Di du meha di sê meha de merev nizane wê Rojhilata Navîn çi çêbibe. Li îşê xwe nêrin. Netewa Kurd. Dev ji van qutmilka berdin. Dev ji van çîroka berdin. Çîroka ji zarokê dayika mir dibêje ev AKP û MHP. Wellehî we dixapîne, billaha we dixapîne. Wek sibê şerekî dijwar wê dest pê bikin, tedbîra xwe bistînin û ew mesela çeka û qendîlê jî ser guhê xwe bavênin bikin xeta xwe sor. Gelê Kurd bi pişta we ye. Gelê Kurd di vê bi vê fikra ke ez bêjim bi we re ye. Ê bes ji derdê we ya û ne zarok in. Emrê we her yek ji 70 80 salî ya we 50 salê xwe nêvî emrê xwe pir di vê siyasetê û nava tekoşerê da ye. Qet kesî tune gotin motin nabêje. Ez li medya Kurdî dinêrim her kes tost me be. Her kes ji mir çi di wê rewşê de ye. Ne rast e. Çawa ji mir çi ya? Em di vê gemiyê de ne. Bro êg bêje ji mir çi zanî kî ye? Êg bêje ji mir çi? Aha ez im. Ez im ez. Êg bêje ji mir çi ez im. Jiyana min çar çar e. Ev 37 salê min ev vî welatî me. Tu îşê min û Kurdistan û Bakur û Rojava û Tirkî bi hev jî tune ye. Ez wer wê jî bêjim. Heta min ji zarokê xwe malbata xwe gotî dema ez anjiyan bibim cenazeyê min jî ez naxwazim here bin wê ala Tirka. Welleh we bile ez ê li vir xwe veşêrim. Li vir ez ê bimînim. Wek Ahmet Kaya wek yanî heger êk bêje ji min re çi ew jî ez im. Yek ji wan ez im. Ê ji Xwedê bitirsin ya. Ez ê çawa bêjim ji mir çi? Ya gelê min? Ya ew Kurdê belengazî perîşan? Ya ew Kurdê gi hero qîrqîra wî ye? Ka şeref? Ka namûs? Heger namûs di bêvila me hebe, Ez nikarim bêjim mir çi ye. Heger piçik xîret û şeref bi mir hebe, ez nikarim bêjim ji mir çi ye. Vêya gerek manê me wanî wanî analîz bikin, şîrove bikin. Kamerin. Binêrin. Ez dînim vêya. Ez ê bi kurtasî yanî wek çapemeniyê em qala erdhejê nekin nabe. Yanî erdhej li Venezuelayê çêbûye. Însanî ye hepkî ser derbas bim. Erdheja li Venezuela 920 kes mirine. 920 kes mirine. 50,000 kes wenda ne. Yanî nedîtin 50,000 kes wenda ne di bin erdê dimane, di bin betonê dimane û wanî wanî wanî. Bîlançoya qurbaniyên keresata erdhejê li Wenezuelya her saet zêde dibe. Hejmara qurbaniya gihîştî 920 kesan û hîn jî zêdetirî 50,000 kes wenda ne. Her ku hêvî dibin kavîlên di wenda dibe. Tîmên alîkariya li çar aliyê cîhanê berê xwe didin heremê. Ew kesê alîkar û tîm û nizam çi dibê ji qala wan dike. Hejmara mirova ku piştî erdhejên bihêzên bihêzên pêlayî ew noxte çêbûye ew erdhej 7.2 ne û 7.5 jiyana xwe ji dest dane, gihîştiyê 920 kesan. Neteweyên Yekbûyî ragihand ku hîn jî zêdetirî 50,000 kes wenda ne. Û wanî me xwest ez bi we re Ser nivîsê ew kurt bi we re parve kir. Em ji wan kesan re rehma Xwedê li wan be û sebrê ji wan re dixwazin. Wellahî Kurdistanek me welatkî me heba bawerok me yê alîkariya bida wan. Lê em bi xwe perîşan in. Em bi xwe belkî erdhej li cem me tune ye lê her ro em erdhejê li dijî. Her ro gelê Kurd her ro erdhejê li dijî. Kurdên Rojhilat her ro tê dadilqandin ji terefê ew terorîstê Îranê, dewleta Îranê gi dibêjin Îslam Cumhuriyetî ew terorîst cumhuriyetî ye. Her ro her ro ji bo me her ro erdhej e. Ji mêrî re gotine kengî wê qiyamet rabe? Mêrî gotî dema ku ez bimirim wê rojê ji bo min qiyamet e. Erdhej ji li ser netewa gelê Kurd her ro erdhej e. Her ro ji hêla Tirk û Ereb û Ecema de her ro erdhej e. Ji ber wê yekê em dubare sersaxiyê ji welatê Venezuela û xwediyê ewan kesê jiyana xwe ji dest dayî ji wan dixwazin. Em werin erdhej çi ye erdhej? Em her ro dimirin. Her ro. Ax ax. Ew tevî wê biyarê. Meclîsa Tiltemirê Meclîsa Tiltemirê leşkerê dewleta Tirk agir berdan zêviyan. Hûn zanin zêvî hûn hemû zanin zêvî çi ye. Zad e, genim e, ceh e, nok e, nîsk e. Ji vana hemiya re Me re dibêjin zêvî. De îca dewleta Tirk heger exlaq pêr hebe bi wê sîstemê re ji Xwedê bitirse yaw zêvîne, genime, cehe, nîske yaw çawa ev çawa xoca dewletik wanî û her agir ber zêviyê alemê de. Feqet vana li cem tirreka tirrik û deh tir wekevin. Heger vana zeytûn dizî bin, heger vana mirîşkê xelkê dizî bin, heger vana darê zeytûna dizî bin, wê wê agir ber zêviye alemê jî. Hevseroka Meclisa Bajarê Tiltemirê derbarê şewita zêviyan de axifî û got, Beregehê baregehên dewleta Tirk kên li herema dagirkeriyê agir berda zêviyên. Çendîniyê li gundewarê bajêr. Xalid Yûsif Xelef eşkere kir ku şewetan dawiya li heremê belav bûne ji aliyê beregeha dewleta Tirk pêk hatiye, îspat kirin. Xelef da zanîn ku agir li çend deveran nêzîkî barîgehê dagirkeriya paşê belav bûye û gîhaştî zêviyên genim û û ceh. Li deverên gundewarê Têltemirê ev demeke demeke şewat zêde bûne. Ew jî ji hêliya dewleta çeteyê dewleta Tirk tên bikaranîn. De îja were. Di nava gel de, di nava gundiya de heta ewan keseyeke hekî qurre ne, yanî çawa qebeda ez wer bêjim, dibê bêş deqa delîqanli olin canimizî yê. Eyn ev mesele ya hekî delîqanlî bin ya. Ya hûn çi zêviya genim, cem çi dixwazin ya. Yani ev dewletik va tişta bimeşînê ça dewlet? Feqet ne min got vana çi zerarê bidin Kurda ji bona wan serkeftinê ji bona wan tiştikî baş. Em werin. Em werin ser vê kabê ev çi dibêje ez wer bêjim. Li Zaxoyê civîna Pêlê bilind, pêlê bilind. Ewlîhey, ewlîhî a ewlîhî ya Iraq û Tirkiyê civiya. Ka ez wênê wan jî bînim hûn ê binêrin. Hûn dibînin ne? Hevalno. Hewler fermandarê hêzên nobedarên sînor, nobet te dî êgil nobetê digirin, nobetdar. Nobetdarê sînor, sînorê Iraqê, fermandariya artêşa Tirka li Zaxoyê Başûrê Kurdistanê civiyan. Armanc civîna xurtkirina hewadengehiya ewlehî û çareserkirina berspirêkê pirsgirêkên sînor yên di navbera her du welatan de ku heye. Li îdara serbixwe li îdareya serbixwe ya Zaxoyê civînik pêlê bilind hêzên nobetdarên sînor ê Iraqê û berpirsên ewlihiyê yên Tirkiyê hatin lidarxistin. Di civînê de fermandarê nobetdara sînor yê heremê yekem ku berpirsê parastina sînor e ê Iraqê, Tirkiyê û fermandarê li wiha 23yan û artêşa Tirkiyê beşdar bûn. Her wiha alîkariya fermandarê yê karên siyasî jî amade bûn. Bê karê siyasî dibe ew ê jî amade bin. Çareserkirina berpirskirina sînor Li gorî daxuyaniya fermandarê nobedarê sînor ên Iraqê, hevdîtin di teqezî li ser girîngeha berdewamiya pêvendiyên û lidarxistina cîvanê civîna derve hatiye kirin da ku ji bo her pirsgirêkeke sînor ya ku derkeve çareseriyên yekser werin dîtin. Di vê navberê de vana di nav hevdu de civînik çêkiriye, bawer bikin derdê wan ne sînor e. Derdê wan ne ma sînor kê çi Iraq û Ewropa jî. Derdê wan kurt û kurmancî, PKK yî, gerîla yî, PJAK a û derdê wan ew e. Evan tişmiştkê wanî ew nezantiya wan têra qurnastiya wan nake. Ewanî divê me wanî bêjin qey bira xelk bêje erê ji bo sîn çi sînor mînor law. Bêje ev civîna ji bona tekoşer ji bona ew şervanê PKK ne. Bê ji bo wan in rastiyê merev wê çaxê we teqdîr bike. Merevê we pîroz bike hela bi çawa rast diaxivin. Ne bê ji bona hidûd, bona sînor nira bo çi kesê ji we jî bawer nake hûn derewa dikin, li xwe jî derewa dikin, li miletê xwe jî derewa dikin û li der û dora xwe jî hûn derewa dikin. Lê lê çirbirî ye. Hûn îdi li hember Kurda bawer bikin hûn ê nema bi ser kevin. Bi dek û dolaba peyvek gundikî heye divê bi tir û fisat tenûr ger nabe. Bi dek û dolaba bi van tiştê bê axlaqî, bi kuştinê, bi lêdanê, bi îşkenceyê binê min bi tirkî got ez bawer dikim ne. Du heb hemwelatê Rojhilat ê Kurdistanê ji Rojhilat derbasî Tirkiyê bûne, piştî dîsê vedigerin mala xwe wan zev dikin dewleta Tirk û zilûm û îşkence û lêdan devê merev nagere merev bêje ji ber bêexlaqî ye û ew tecawizî zilama dikin leşkerê Tirka û mêrik daxuyanî daye ew parezê mafê mirova gotiye Ez xwîn ji dêvla ew tahareta mezin, tuwaleta mezin, ez nikarim bikim, ez xwîn di berdidim. Heger Xweda hebe, heger edalet hebe, heger bi rastî jî merev dibêjî îlahê hebe, gere Xwedê heqê van Kurda ji van bêbext û van kurrê homoseksuela nehêle. Lê Bibexşînin hûn bawermendê Kurd, bibexşînin hûn ew welatperwerê Kurd û hem bawermend. Wek Qedîr Zana ez bêjim, ez bi hebûna wî bawer nakim. Heya do min bawer dikir, heya ge min ev nûçeya ge tecawizî însan zilama kirine min dîsê bawer dikir, yaw ez matmayî mam yaw. Feqet min dibihîst, ez tişkî dibêjim, li vê Gund qeza ez dê min, vê qeza ez dê min. Piştî 1000 metrî wekayê çayîrkê hey dora wê tê mêlê. Bi şere bi namus salak ez hatim belediya vir goyekî Tirk tecawizî bizinê kiriye. Bizin. Yani di karakterê vana bira kesek nebe ya Qedrî zana her kes neyê. 50%. Çawa merev ew zilam we êsîr girtiye, we binçav kirî, çawa wîjdanê we tamûl kir, we niza merevê bê çi? Ê ez ban dikim Xwedayê mezin, ka edaleta te yaw? Heger tu sellika çê dikî bê ez sellika çê dikim. Heger ez bo te heqaret û dikevim ser kufrê, tê min bişînî cehenemê, ez razî me. Bi tenê edaleta xwe bi kar bîne. Bi edaleta xwe bi kar bîne. Besê î de. Ji ber wê yekê bawer bike ew netewa Kurdê ge bawermend jî bira di her destpêj nemêja xwe de ew tizbiya sed û sela girbê ya la ilallah Muhammed Resulullah esselamu aleyh selawata dikişîn ya wan selawetê bi derew bes bikişîn. Xwe nexapînin bi wan tizbiyayê 101a. Heger hûn ê selawata bikişînin, hûn ê dua bikin ji bona vî gelê mezlûm bikin, vî gelê ke zilam tê tecawizkirin, Xwedayê we heye. Şerm bikin, fedî bikin. Zilamê Kurd tê tecawizkirin. Bimrîn hingî mirin erzan ji we re. Hûn ji zilam in. Hûn zilam in. He? A jî hûn dîndar in, hûn olperest in, hûn ne tişt dikin jî. Hûn bimrin, ez son dixwim we rê cenetê nedît. Ji ber çi? Ji ber ku hûn vê zulm û zole, zulm û zora, zora neyaran nabînin. Hûn kûr in, kerr in, lal in, bêbext in, bêwîjdan in, bêdîn in, bêîman in, hûn nezan in, hûn cahil in, hûn xeşîm in, hûn tirsonek in. Zilamê Kurd tê tecawuz kirin de bimirin hingî mirin erzan e law. Bimirin. Li Kurdistanê dibêjin kitana jina te serê te. Hingî wer eyb jî ya. Me ew nûçe xwend ez dîn bûm dîn. Ji bo vê yekê heger em bixwazin wek neteweyê gela di vê cîhanê de bi azadî bijîn, bi serbilandî bijîn gerek em bedel bidin. Kes sik bi rehetî tişkî nade kesî. Ya duemîn maf nayê danîn. Tu cara ez ev êwa ye. He? Ev êwa ye. Min ji we dizî an jî min stend an jî min îşxal kir. Armanca min çi ye? Armanca min ew ez bik ji xwe re bibim ne. Ê min ji xwe re bir û pê bi Xwedê wê bira bê li ber min çonga biçikîne. Ez nadimê. Ez nadimê. Ez wî ma wê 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 heqî nadimê. Wê Xwedê wê çi bike? Gerek Xwedê wê bi zorê ji min bistîne. Heger tu bi zorê jî tê bistîne tê çi bike? Tê berxwedan û û berxwedêr bi. Tê şer bike gotinê kurt û kurmancî tê tivingê bi kar bîne, tê keleşê bi kar bîne, tu çi bêjî bêje. Nalet be aşitî, çi aşitî yaw? Çi aşitî? Kesê tirsonek aşitî dixwaze. Ji kurdan pê bi kes aşitiyê naxwaze. We dîtî Tirka gotî bariş. Helal hazir îro dibêje terorsiz Tirkiye. Çima nabêje bariş? Çima nabêje aşitî? Li xwe danîne. Kurd tenê dibêjin aşitî bavê min. Aşitî û biratî. Ez naletên aşitiyê jî tînim wek kurdikî. Hela biratiya gela pî ez hezar carî naletê lê tînim. A bira wanî. Hundirê min perçe dibû. Birayê min kurd ji hêla wan homoseksuelan hatî tecawizkirin ya zilam zilam wê çawa li rê zarokê xwe nêre, wê çawa li rê gundiyê xwe nêre, wê çawa li rê cîranê xwe nêre ya ji Xwedê bitirsin ya. Mirina mezin e. Neyse. Germ e. Bi rastî jî ez pir ez ez hekî nebaşim jî ez war wê jî bêjim. Ya îman bi me re namîne ya. Ez silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Mala we hezar carî ava ji bo ku ez temaşe bikim. Hevalo ez dexlê namûsa we im. Belkî carna ez zêde jî derim. Merev carna hey nikare bibe xwe zer bike. Merev xwe zilam çima di îşkence xana de bê tecawizkirin ya? Ne pîrek ne zilam kesik jî. Tu maf tune yê. Û mêrik hevalê wî jî gotî û ew jî dibêje. Xwînê dirjîne. Silav rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Şeva we bî xweş, mala we hezar carî ava. Hûn her bijîn. Ez hêvîdar im em ê baş bin. Heya sibê bimînin di xêr û xweşiyê. Ser çavê min, ser serê min. Ava, cer bikin.